Demirtaş piştavaniya xwe ji bo kandîdkirina CHP de hilbijardina Şaredariya Stenbolê ragihand. Di 23 Huzeyrana wê mehê li Stenbolê cardin hilbijardina Şaredariya Stenbolê bi reve diçe. Di vê çarçoveyê de her du partiyên gelek komariya CHP û Partiya Dad û Geşepêdan AKP çavê van li dengên Kurdan Stenbolê ye ji bo ku pêtira dengan bi dest bixin. Partiya Demokrata Gelan HDP piştevaniya xwe ji bo kandîdê CHP اکرم اماموغلو راگهاندیه هر وها صلاح الدین دمیرتاش هفسروک بری هدف کو جبار حکومت ترکیه ده گرتیگه هدیه ده توی تکی ده پشتوانی خواجبو کاندید کرنا جهپ نشان دایه و داخواز لکردان جی کریه کو دنگ به اکرم اماموغلو بده دموکراسی gelsin. چهار روزمان جهل بجارتنا نووکری یا شارداریا باجار مزن ی استانبول ره. رکبریک مزن لسر دست وهنانا دنگن کردا هیا. تام دوی دما کریتیک ده پشتگیریک وکری ج صلاحالدین دمیرتاش هفسروک بره ی HDP bu namzet CHP İmamoğlu'yu hat. Neden korkuyor iktidar? Demirtaş biraya parezerên xwe li ser hesabê xwe medya civakî Twitterê piştgiriya xwe bû İmamoğlu'ya namzetê CHP'ye eşkere kir, amaje bi piştgiriya HDP ya ji bo İmamoğlu'yê jî kir û wiha got. باور dikim tevîlheviyek di serê mirovan de nemaye. Her divê nebijî, ji ber ku ne hilbijartineke normal e. Ger em bixwazin bu demokrasiyê, aştiyê, dadê, wekhevî û azadiyê rêyeke vebe, hilwesta HDP'ye giring û watedar e. Ji bo îro, em bawer dikin ku divê piştgirî bo gotara rêzdar İmamoğlu'yê bê dayin. Ji ber ku em bi hev re delalin. Bêyî HDP'ye û bi vederkirina HDP'ye tiştek ciwan çênabe. Divê hindek derdor jî baş bizanin, ciwanî bi darê zorê çênabe. Bu we hemûyan silavên xuştivî û ji kurahiya dil. Cêgotinê Demirtaş di hilbijartinên Sûekî adara Burî de jî eşkere bank li Kurdan kiribû û gotibû ger hûn ji siyaseta CHP'ye hez jî nekin, belê li dijî dîktatûriya rejîma Erdogan kevirekê danin ser, dilê xwe û piştgiriya namzetê CHP'ye bikin. Her HDP'ye jî bi piştgiriya namzetê CHP kiribû. Di şeşî Gulanê de roja biryara dubarekirina hilbijartina Stenbolê de hikûmeta AKP'ye piştî 8 salan rêdabû parêzerên Öcalanê rêberê PKK'ye biçin wî di girava İmraliyê de bibînin. Ji hingê heyaniha ti asteng ji parêzerên Öcalan re nehatiye derxistin. Piştî vê diyaloga digel Öcalan gotegoteke wesa hat belavkirin ku HDP jî dê hilwesta xwe biguhore û piştgiriyê bu namzetê AKP Binalî Yıldırım bike. Bi ihtimaleke mezin hesabê Erdogan û AKP'ye jî li ser Öcalan ev bû. Lê HDP tu guhertinek di hilwesta xwe de nekir û piştgiriya xwe hêj xurttir da İmamoğlu'yê. Her piştî HDP jî çav li ser hilwesta Demirtaş bû. Demirtaş jî hêj çar rojmayî ji hilbijartinê re bi awayekî vekirî birêya parêzerên xwe re piştgiriya xwe bû İmamoğlu'yê eşkere kir. Ev piştgiriya vekiriya Demirtaş bi vê nevê de karîgeriyek mezin li ser encamên hilbijartinê bikin. Bi giştî jî Meyla Kurdan li Stenbolê li ser namzetê CHP'ye İmamoğlu'yê ye. Ev jî şansê qezençkirina namzetê AKP Binalî Yıldırım gelek kem dike. Demirtaş ji Novembera 2016 ve di zindana Edirne'ye de ye. Danıştina darizandina Demirtaş roja sêşembe carekê dî li dadgeha Ankara'ya ya sizayên giran dest pê kir. Dê sibê jî berdewam bike. Demirtaş bi rêya video konferansê beşdarî li danıştina mahkemeyê dike. Tê çaverêkirin ku biryara serbestberdana wî bê dayin. Lê em dizanin gelek dozên cuda cuda yên sizayên giran li ser wî hene û hemî jî ji ber axaftinên wî ne. Em jî hêvî dikin Demirtaş rojek zûtir azad bibe. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.